Ji destpêka operasyona Tirkiya leşkerî li Rojavayê Kurdistanê û grûpên çekdariyên bi ser ve dizî û talankirin û desteserkirina mal û milkê welatiyan û binpêkirinan li deverên ku derbasî wan dibin encam didin. Herî dawî xebatkarekî Kurd li Serêkaniyê li ser destê wan rasarî binpêkirinan hate. Malpera Fermiya Enekesê di roja sêşemê belav kir ku Mehmûd il Emo Kesayetiya Niştimaniya Xuyayî rastî lêdaneka tund û sifkayetiyê û gotinên dûr ji rewiştê ji aliyê grûpên çekdar li bajarê Serêkaniyê hate. Li gorî heman jêderê Emoyê di 75 salî raserî şikestineka tund di serê xwe de û birînên giran di piraniya laşê xwe de hatiye. Ji ber ku li dijî çekdarên wan grûpan rawestiyaye û rêneda dukana welatiyekî bajarê wî talan bikin. û di encamê de raserî wê lêdana tund hat û bi darê zorê ew dûrxistin û dukan talan kirin. Mehmûd di Emo temenê wî zêdetir ji 75 salan e serkirdeyekî berê Partiya Yeketiya Kurd li Sûriyê bû, serbarî ku serokê Encumena Xucahiya Enekesê di geraborî de bû. Grûpên çekdar ne bi tenê lêdan û sivgayetiyê bi welatiyên Kurd dikin. Li Serêkaniyê û Girêspî herwiha lê ser rêya inforiya navdewletî bi dihan welatiyên sivîl revandine û binçavkirine bi armanca serbestberdana wan beramberî fidye û pareyên gelek wekû çawa li Efrînê ew prose plankirî dihat encamdan. Heman çekdaran li piraniya deverên derbasî wan bûne, bez û ajal û otomobîl û kelopel û alavên malên xelkê wêran kirine. Serbarî desteserkirina malan û bicîkirina malbatên xwe di wan de û ew yek bi zelalî hate xuyanî ku hejmarek wê nehatin belavkirin û li ser dîwarên wan û navê grûpa mal desteserkiriye nivîsandibû û di nav xwe de dabeş dikin wekû ew mal û milk bê xwedî bin. Ji destpêka operasyona Tirkiya leşkerî li ser Rojavayê Kurdistanê di nehê cotmeha borî de û kontrolkirina bajarê Serêkaniyê ta bi Girêspî herwiha derveyê wan deveran jî li aliyê Tiltemer û Dirbêsiyê jî û grûpên çekdariyên bi ser ve dizî û talankirin û desteserkirina mal û milkên welatiyan û binpêkirinan encam didin û kiryarên kirêt wekû dubareyekî ji binpêkirinên li Efrînê dikin bê ku tu rêgirî li wan binpêkirinan werin kirin.